Kî derman e? Xelkê bo rikana. Bes mesref hebîm gelikin mirtahine bi rastî. Vêca destengî malmîratiya vî wextî. Ay wî şî xadî gelik kêfa me tê tê mirtah diban. Ma zilame çê rojê îda hecê karibê çê ser tirba mîriyet xwe gelik ev mirtahin bes çîxing mesrefa me hebê. Mij kampa Çemişko hatine. Li êv şanzdeh. Êv şanzdeh kampa Çemişko. Xwedê me hatin û vêca zû daka xwe daka min gelika ne sax bû û kurkê kiçik bû. Dê çadirê bi zehmet in eyşê çadira de bi rastî. Dîm germ bû dîm germ bû. Dîm zira me û zivistanê jî me dîm sar bû. Xireheka û hewa wira biha bû rastî. Kehreba miwelidê wir gelika biha bû em pêrê di wir. Gelikil biha bû. Vêca hima li vir jî xwedê diqedîne û ma ke çîqî mesref hebê. Ay wî şî xalî me divî vegerin bes heka cê mesrefa wî hebê û îmkaniya wî hebê vegerê xweştir e. Sê mêter e. Metbex sê û nîv in û xaneyê mûfî sê mêter e û hêwana û. Em li Xerebabkê bûn, em em hane borik. Xwedê ne tiştekî me hebû. Ne sê zarokin min in, em di rezîl in. Ne tiştek heye. Xaniyên me hemû diketîne. Ne Tiştekî dina me. Berî jî li wir jî tiştek nedana me. Me divîm hatibana vê derê. Xwedê ev derê ji me re ji wê derê xweştir e. Vê ca ne tiştekî nadina me. Ne li virê dina me bi Xwedê hîşke me hatîne û ne li wirê dina me. Wî Xwedê me got me got xweştir e me çine wê derê ka me axê bixwîne ji wê derê xweştir e bi Xwedê. Ew der naxweş e. Ma me got me li vir bineka. Xwedê xweş e em rehet bûyne, mirteh bûyne. Awa me, laşê me em em wê derê me nikarî. Ev der xweştir e ji wê derê. Ay wî Xwedê ka çend vegerîn dereng çêtir e, zû vegerîn çêtir e. Ma dişewitên, ew dibên, kêr nayê. Arî wele. Xweştir e. Em vegeriyayne. Me got me çin ma em ê çin belkî pêk ve bin yek ji yekî rew nake ke yek neyê mala xwe çêneke û ew neke û yek nayê zilam me re çênake bi xwedê. Me got ma me çin binê me çilo kiriye me ji xwe re pêk ve bin û kev nêtê. Ne weke xelkê ti qesrên me hebûn ne tiştekî me ne erdekî me hebû tiştekî me nebû. Ay wele behwariya me baxa me tê me divê min em li vir bin ne li dereketî. Wî Xwedêyî daxwaziya me me divê vegerîn û misaede ji me re çê bê tiştekî bidine me. Hemû xebatê diketîne. Ev mala kurê min e. Hemû pê re hatîne diketîne. Me dar dayne ber dar nekeva, carê dî xanî binêrin. Me dar dayne ber dar nekeva. Me dar dayne ber. Wiha kî çav her nebe re bûye diqiltik. Taq. Hay bi xwedî. Ew zilxil me got belkî to vê wan re hûn do kinê fistine û pir kar kine nû me çancew wî baş kin û tîr fistekî nîne me got me carê zilamê belgekî jê xwin. Ay wele şoxlê me berê me hemû kir û şoxlê berê. Ay wele. Ay. Şoxlê me berê. Dakê berî fermanê min çûna Rebîa ser bûstana ji xwe re. Meîşeta me pêş bû. Bi Xwedê em berê wekî ez namezin em çûna ser reza û dirûnê û û min çûna axê û min çûna avê û me me şuxlê wiha dikir xwişka min. Heta me bi Xwedê ji me xweştir bû xwişka min. Em ne em ne belengaz bûn hîç ji me xweştir bû. Ez qediya min çûna Rebîa min çûna ser tûtinê min xelkê me çandim çûna ser rezê xelkê meîşeta me pêt bû weke min hêk pêt bû. Wê cenwa tiştek nîne. Tiştek nîne. Xwedê ne me şixulê bi zehmet dikir Xwedê me xweş dikir. Ne ev şer hebû, ne ferman hebû, ne ev ne ev kuştin hebû, ne ev ev kes ku wê me ciwan jê re hemû girtin û birin û û hemû kuştin û kên min in. Hemû êzidî ne firqî li ba me nîne. Hemû hemû weke yek e xwişka min. Hemû me çi wî şîxadî me vê niha weke berê ve bila nan jî ne wan bixwin. Bes weke berê ve. Bes Em çûn van kampa û çikaran heykela re derketin. Pa çima venagerin? Pa Xwedê min vê hemû îro vegerin. A niha kurekê min li wir e û keçên min li wir in, birayên min li wir in, Xwedê min vê niha hemû bên. Min vê kitek jê nemîne hemû bêne mala xwe. Em ez vê me xem bixwin em ne li wir bin. Ji me re mal ku dolarê li wir me xweştir e, axa Şingal me ji wir xweştir e. Ji xelkê kampa re çi dibîjî? Bi Xwedê xwişka min ez kampa re bû Xwedê pîstir naber kampa de çi dikin? Çima nayne malên xwe? Bên axa xwe bixwin ji wê re ji goşt û birinc û serfê Kurdistanê jê re xweştir e. Ne xweştir e? Xwedê bên vê axê bixwin ji wir xweştir e. Xwedê min navê nuha zerûr bûma û vê Xwedê min navê nuha zerûr bûma. Waro dînar jî dabûn amê. Ma her Xwedê wê qelîn û rizqê Xwedê ye. Rizqê Xwedê ye. Xwişka me ev şixulê me bû. Min çûna Esereza û min çûna Serpêz û min çûna Dirûnê û min çûna axê û avê û nêv tûtina û û min çûna geyê û min çûna tişta nezmaka me. Heta ev tolk û pencarek me li ber çêm de nehêla me ji xwe re hemû tanî û em min çûnê tê. Hewan mecbûrî bû yekî din nebû dixwest me ji xwe çû ji xwe re tanî. Ha min nêzanî wî çaxê tiştek nebû. Me çû tol tanî, me kûs tanî, me pencar kir xwe re tanî hûr kir kir û nêv rûnima nankê xwe pê xwe. Xwedê hingê xweştir bû. Ha nav pencar ku rezîlî û rebenî me tanî û me dixwar û xwedê hingê nuha xweştir bû. Ay xwedê xwişka hingê nuha xweştir bû. Nuha heyateke me nuha nîne, heyata me ji kê derê. Xwedê nem zanî çilo roj diçe, ne çê biçe. Daxwaza me min vê kem bi xwe kampa hemû vegerin bêne mala xwe û bi Xwedê jê re ji wê derê çêtir e xwişka me û her ev der cihê wan e û erdê wan e. Bila bêne malka xwe heke axa vir xwarin jê re ne Kurdistanê ji wan dera jê re çêtir e. Hebekî qenc li wir çê nabe. Axa xwe maç bikin û bixwin jê re çêtir e. Xwişka min Xwedê Xwedê hemû hemû ew hesab e. Derew e Xwedê ne hemû rast e hemû rast e û Xwedê min vê hemû bê.